Ji ber şer û pevçûnên li bakurê Helebê di navbera aliyên cor bi cor de rû didin, bi hezaran derbeder gihiştin Efrînê. Li gorî agahiyan ku duh piştî kontrolkirina kampa Esselamê ya derbederan li ser sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çekdarên DAIŞ ve bi hezaran derbederên wê kampê her wiha xelkên wan navçeyan reviyan û hatin bajarê Efrînê. Li gorî wan agahiyan ku duh beşek ji wan derbederan dixwazin li Efrînê neştecî bibin û beşne din jî dixwazin biçin bajarê Idlib û gundewarên rojavayê bajarê Helebê ku di bin kontrola grûpên bi ser opozisyona Sûriyê de ne. Ji aliyê xwe ve û her li ser rewşa bakurê Helebê, rêxistina Human Rights Watch ya mafê mirovan ragihand ku di her du rojên borî de bêhtirîn nîvê derbederên kampa Es-Selamê ya li ser sînorê ku dikeve rojhilatê bajarê Ezazê ji kampê reviyane ji ber şer û pevçûnan û kontrolkirina wê kampê ji aliyê çekdarên DAIŞ ve. Li gorî raporta Human Rights Watch ku di wê kampê de derdora 60,000 derbederên Sûriyê neştecî bûn û niha ji ber şer û pevçûnan bêhtirî 3000 ji wan derbederan reviyane û beriv navçeyên Efrînê ve çûne. Di dawiya raporta Human Rights Watch de Netewên Yekgirtî daxwaz ji Tirkiyê dike ku sînorên xwe ji bo wan derbederên ku direvin veke û ta niha hîn sînor girtiye. Ji bilî kontrolkirina kampa derbederan ji aliyê DAIŞ ve, duh çekdarên rejîmê û bi alîkariya balafirên Rûsyayê êrîşeke giran bir li ser navçeyên opozisyonê li bakurê Helebê. Li gorî agahiyan ku piraniya êrîşa rejîmê li ser navçeyên kampa Hindarat bû ku di destê çekdarên opozisyonê de ne.